Zelamek piştî nivêja Eyşa çû malê û seh kirê zarokên wê hemî dinivistîne. Pisyar ji hevjîna xwe kir û gotê, Erê zaroka nivêj kiriye? Bi dilekê tijî xem ve got, Çi xwarin nebûn ez bi demê. Min jî bi hindek tiştên dî ve mijîl kirin heta ku di xew re çûyn û nivêj nekiribûn. Babî bi hêz û îmaneka mezin ve got, Ewana rabike da ku nivêjê bikin. Dayikê jî gotê, Ey babê Cûdî, ez wana rabikim, çi xwarin nînin dê ji birsa de kene girî. Babî jî gotê, Ey afret, Xwedayê mezin fermana li min kirî ku ez fermanê li wana bikem ku ew nivêjên xwe bikin û rizqê wan jî ne li ser milêt min e, belku Xwedê rizqê ewanan didetin. Ma Xwedayê mezin negotiye, Fermanê li mal û ehlên xwe bikin ku nivêja bikin. Û dibên fireh bin ji ber ku em daxwaza rizqî ji hewe nakin belku em rizqî dideyne hewe. Dayik razî bû û ew ji xew rakirin û destnivêjên xwe girtin û nivêjên xwe kirin. Demê ku ji nivêjê bi dimayîk hatîn, êkser dergehê mala wan hate qutan. Dît ku zelamekî dewlemend e û sêhnîkeka mezin ya xwarinê ya di destî de. Hemî cûrên xwarinê li ser wê sêhnîkê hebûn. Wî zelamê dewlemend got, Ev ê sêhnîkê bibe û bide xêzana xwe. Ewî babî jî bi mendehoşî ve got, Xêr e çi çêbûye? Zelamê jî bersiva wî da got, Êk ji mezinên evî bajarî mêvanê min bû û çi xwarineka xweş bû min bo wî amade kiribû. Belê berî dest bi xwarina xwe biketin, şeredefek li dev me çêbû û sînd xwar ku ez wê xwarinê nexwim. Ji ber hindê min jî biryar da ez ji mal biderkevim û bi piya biçim. Ta ku pêt min biwestiyên, digiheme kîş malê ez vê xwarinê bideme ewê malê. Û bi Xwedê ji bilî mala hewe ez neçûme çi malên dî. Ez nizanim ka kê berê min daye vê rêjîk. Li wî demî babî destên xwe bilind kirin û dua ji Xwedayê mezin kir û got, Xwedayê min, min û zarokên min ji wan kesan dane yên ku dirist nivêjên xwe dikin. Xwedayê mezin duayên me hemiyan qebîl biketin û me li ser nivêjên me çi caran sist neketin û bi dinyayê ve dimijîl nebîn. Ji bîr nekin evê çîrokê bi hevalên xwe jî virê bikin û vîdeoyê like bikin û min li dev xwe follow bikin da ku zêdetir babetên min bibînin. Demên xweş.